Zeytûn xwarinekî sereke ya taştê ye, bi qasî xwarina wê zeyt û pelên wê jî ji laşê mirovan re bi fayde ye. Hewl bidin pelên zeytûnê bikelînin, ava wê vexwin. Ji ber di nava pelên zeytûnê de antîbakteriyal heye, sîstema laş bihêz dike, mirov zeîf dike, şekirê xwînê rêk û pêk dike û alîkariyekî baş dide tenduristiya dil û damaran. Sûdên pelên zeytûnê. Ava pelên zeytûnê tenduristiya kezeb mêlakê diparêze. Di encama lêkolînên zanistî de derketiya holê, ron û bezê li ser kezebê dihelîne. Ava pelên zeytûnê alîkariyê dide rûviyê mirovan û sîstema boriya nefesê. Ava pelên zeytûnê taybetmendiyekî wê yê herî diyar mîkrobê dikuje. Ava pelên zeytûnê cihê însulînê digire û şekirê di nava xwînê de nizm dike, têxe rewşekî normal de. Pispor di vî warî de behs dike, spêdê û êvarî ava pelên zeytûnê li gel darçînê bikelînin û ava wê vexwin. Ava pelên zeytûnê xwarinek ya porê serê mirovan e, ta radeyekî pora serê mirov radiwestîne. Ava pelên zeytûnê ji kesên berdewam werzîşê dikin û masûlkeyên wan têşin, taybet ji serêşê re baş e. Kesên pirsgirêka wan ya nivistinê, raketinê hene, ava pelên zeytûnê vexwin, dê xewa we bîne. Ava pelê zeytûnê nahêle bîrov zû bi zû laşê we bigire. Ava pelê zeytûnê fişara xwînê, dext anku tansiyona bilind bibe, tîne xwarê. Ava pelên zeytûnê nahêle mirov zû bi zû pîr û kal bibe. Şêweyê çêkirina ava pelên zeytûnê. Destekî tijî pelên zeytûnê li gel du berdexên avê bi qasî 10 deqeyan bikelînin, paşê li mêxelkê bikin û vexwin. Di rojê de du heta sê berdex ava pelên zeytûnê vexwin, zêdetir bi zerer e. Gelo kî ava pelên zeytûnê nikare vexwin? Kesên dugiyanî, hamîle her wisan şîr didin zarokên xwe, nabe ava pelên zeytûnê vexwe. Kesên nû ji emeliyatê derdikevin. Kesên berdewam îlaca dixwin. Ji ber ava pelên zeytûnê fişara xwînê, dext anku tansiyon, her wisan şekir, sukeriyê tîne xwarê, kesên dermanê van nexweşiyan dixwin divê pir baldar bin. Dibe li gel îlacê wan hîn zêdetir bîne xwarê. Kesên di ziravên wan de ber kevir hene bê dixtor venexwin. Spas we me temaşe kir.